Ji bo agahiyên berfirehtir derbarê operasyona li dijî madeyên hişbirê anha bi riya Skype'î Rêveberê Giştî yê Hêzên Dijî Hişbirê Hesen Kano li gel me amade ye. Birêz Hesen dema te baş be. Ji xwe pêngava tolhildana şehîdên tekoşîna li dijî madeyên hişbirê we di 27 meha derbasbûyî de dabû destpêkirin. Anha em bêjin çawa ev operasyon bi rê ve diçe û encamên çawa hatine bidestxistin? Kerem bike. Ehlen we sehlen ji bo ji bo hemû kesên me guhdar dikin. Destpêka wêna de teyît ev tolhindana ji bo şehîdên me mukafeha muxederata ê dijîn madeyên hêjbir li Bakur Rojhilatê Sûrî dest pê bû di 27ên heyvê de heyva çû de. Rastî ew hemla hanê destpêka wêna de me ji Reqa û hawirdora Reqa de me dest pê kire. Gor wêna jî 42 kes bi dest hatin girtin, kesên ev made bi kar danîn yan ticareta wê dikirin yan tehrîba va madeyên hişbir dikirin li Bakur Rojhilatê Sûrî de. Gelek kemiyên madeyên hişbir va kesane re hatin girtin. Taban wek wêna jî ew operasyonê me kirin, ev tolhildana şehîdên dijîn madeyên hişbir li Bakur Rojhilatê Sûrî. Ev xeta wan yekemîn bû. Zaten berdewam e ev tolhildana hanê. Rojaneyî rojane operasyonê me berdewam in ji bo tolhildana van şehîdên me yê mukafeha muxederata li Bakur Rojhilatê Sûrî de. Bi rastî rojane em kesana ya digirin maden hişbir wana re kes bi wan kesana re tê girtin. Zaten wê ew jî berdewam be. Yanî ev tolhildana me dest pê kiriye wek destpêkirina wêna ji Reqa de îro berdewam e heya roja îro ye. Berê ez dixwazim vê yekê jî pirsim, win gelek madeyên hişbirê operasyonên wan win li dar dixînin, win cihê wan nas dikin, win ser wan jî digirin. Bi taybet em dixwazin nas bikin kîja alî ev madeyên han derbasî herêmê dike. Derbaskirina van madeyên hişbir li Bakur Rojhilatê Sûrî de Tirk li ser pêna pir madeyên hişbir derbas kirine. Ew çetên girêdayî Tirka em bêjin giştikî van madeyên hişbir derbas dikin. Çi Tirk bin çi çetên girêdayî Tirka be van madeyên hişbir rojane dixwazin derbasî Bakur Rojhilatê Sûrî kin. Di heman demê de rejîma Sûrî muhaweleyên derbaskirina madeyên hişbir derbasî alana giştî bike di Bakur Rojhilatê Sûrî de. Zaten ev madeyên hatine girtin jî bi dest rejîma Sûrî li dû van derbaskirina van madeyên hişbir e û di heman demê de jî Tirk û çetên girêdayî Tirka jî de dû derbaskirina van madeyê hanê ne. Zaten ew kesana jî wextê derbas dikin gelek kes hene girêdayî wan nabin. Van xortana, van ciwanana bi rastî wana igra dikin ji bo belavkirina van madden hanî. Fegor wêna operasyonê me berdewam in yanî ji bo girtina van kesana ye. Yanî çi rejîm derbas kiribin, çin Tirk û çetên girêdayî Tirka derbaskirina wêna li Bakur Rojhilatê Sûriyê de zaten operasyonê me berdewam in li ser wana. Derbaskirina wêna jî diriyan gelek riya re derbas dikin. Diriyan ereben re, diriya meabira re derbas dikin, diriyan em bêjin mexbeên sirrî de derbas dikin yanî diriya ereba re. Rêkên ne şer'î derbaskirina wêna hene. Bes di heman demê de operasyonê me li ser wa berdewam in, girtina va kesane ya berdewam e, tolhildana va şehîda berdewam e. Belê, dawiyê de jî ez dixwazim vê yekê bipirsim ku di demên pêş de wê xebatê we wê çawa birêve biçe û banga we ji bo welatiyan wê çi be? Destpêka me kar û xebatên dijî madeyên hişbir me dest pê kiriye heya roja aneka. Em berdewam dikin karê xwe di şopandina va kesana ya de çi kesên belav dikin, çi kesên tîcareta wê dikin, çi kesên tehrîb dikin. Ro bi ro berdewam e. Ro bi ro kes evan kesana ya em bi dest digirin, madeyên hişbirî belav dikin em bi dest digirin. Îro ro ev tolhildana şehîda jî wê berdewam be. Ev tolhildîna şehîdên me canê xwe feda kirin ji bo emn û emanê di mintîqê giştî de wê berdewam be. Hêza me dijî madeyên hişbir ro bi ro em bêjin kar û xebatê me serkeftî derbas dibe. Wek dibêjin ji bo welatiyê me bi giştî zaten spasî ji bo her kesî heye. Welatiyê me li Bakur Rojhilatê Sûrî bi giştî de ser alîkariyan didin hêza bêjin dijî madên hişbir yan hêzan bi giştî hêza ewlekariya hundirîn ser belaxatê dikin ser va kesên madên hişbir belav dikin û yan vedixwin yan derbas dikin bi riyêkin neşer'î derbas dikin. Bi rastî malbat pir mer alîkar in. Miletê me li Bakur Rojhilatê Sûrî di belaxatê wana bi rojane hene ser va kesana ya. Saziyên me bi giştî alîkariya dikin îro ro ji bo em va madat nebikin. Zaten berdewam e alîkariya wana hem mijarên em bêjin tew'iyet ji milet bi giştî re dibe. Zaten em jî ji wek hêza ewlekariya hundirîn wek dijê madên hişbir li Bakur Rojhilatê Sûrî de operasyonê me berdewam in, şopandina va kesayo berdewam be heya em va madana tune bikin li Bakur Rojhilatê Sûrî de. Belê, gelek spas Rêveberê Giştî yê Hêzên Dijî Hişbirê Hesen Kano dil gel me amade bû ta agahiyên dawî jî derbarê operasyonên xwe bi me re parve kir.